Riya çarşemê 23 meha 10 2024 dewleta Tirk seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê topbaran kirin. Di nav de kantona Firatê em bên çi meheta tewlîd çi efran em ê hate topbarankirin. Di nav de jî meheta Kobanê em ê ew transê hanek çi Kobanê çi gundewarê Kobanê tê texziyekirin bi kerebê ew transa hate istihdafkirin netîceyê istihdafkirinê de jî çi gund çi bajar derkete derveyî xidmê û bê kerebe ma. Ew ne cara yekê dewleta Tirk emîn vê emîn êrîşê tê kirin. Destpêkê salê de ew êrîşa hate kirin. Ew tê manê zeîfbûna dewleta Tirk. Aliyekî din de dibêje ez halê dawa selametî û aştî û hevdîtina dikim. Aliyê din jî dewleta hane aram, selamet ê ciyana milet tê de tê istihdafkirin. Em vî tiştî şermezat û nelet dikin. Ew dixwaze kanê dixwaze emîn îhya DAIŞ ê kanibû rêya hane emîn leşkerî de pêk natin dixwaze rê curê curê din de were pêkanîn. Di nav de rê şerê taybet re rê emîn jiyana milet xera bike ev şerana tê pêkanîn.